Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salat ve etemmut teslim ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevan û guhdarê Radya Orkiş, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu dem baş. Em bi hev re ne di bernameya Hêviyên Pîroz roja Remedanê de, di vê meha pîroz de, di xeleka siyemîn de bi navê En-Niyye. Gelo niyet çi ye di ziman de û hukmê wê çi ye û çi giringiya wê heye di roja Remedanê de? Niyet di zimanê erebî de ew e jêr dibêje niyetul qesd. Yanî berê mere li îşkî ye. Mere bi dilê xwe çi karê ku heye di jiyanê de dema mere karkî bike, mere di dilê xwe de, di ramana xwe de mere jê re amedbûnê dike, mere jê re haziriyê dike. Û di misilmantiyê de çi îbadeta hebe divê gogê nêt pêv girêdayî. Li cem mezhebna de ev nêt bingeheke, ferdeke wekî mezhebê Şafiî. Yanî cudayîbûnek nabêna mezheba te yê di her tiştî de hinek tu dibîne asê dikin û hinek dibîne jî gogê yanî hesaniyê dikin. Ev jî dilovanîke ji ji mirova re dilovanîk ji misilmana re. Niyet cihê niyetê bi xwe dil e. Bi dil ve girêdayî ye û ne şert e yanî ne merc e ku mere bi zimanê xwe nêtê lê bîne, mere bi zimanê xwe bêje welakin bi zimanê xwe ji bo alîkarî bi bi dil re bê kirin. Em ê bêjin çi delîlê wê yê ge divê nêt hebe? Qur'ana pîroz dibêje, Wema umiru illa liya'budullaha muxlisîne lehu'd-dîne hunefa. Wema umiru illa liya'budullaha muxlisîne lehu'd-dîne hunefa. Û Pêxember jî aleyhî selatu weselam dibêje, Innemel a'malu binniyat we innema likulli imri'in ma newa. Innemel a'malu binniyat yanî ev hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam du beş in, du alî ne, du cumle ne, yek jê innemel a'malu binniyat yanî kar girêdayî bi niyetê we innema likulli imri'in ma newa û cezaa wê, thewabê wê, heqê wê, mafê wê, hîsabê wê teban li cem Xwedê Tealayê Azze we Cel ev karê gitê dike hîsabê wê li gor niyeta te ye. Li gor niyeta te tê hesabdan. Niyet dema niyetê kengî ye? Dema niyetê bi şev e. Piştî limêja eşa, piştî eşa û heta fecrê. Bûye adet li cem el Amûdê li vê de û li her derî piştî gogê mêja eşayê, piştî gogê tesbîhê xwe dikin, tu dibînî ê gogê muezzin dibêje niyetû siyam yerhemkumullah. Gelo nêt kengî mere wek me got no piştî eşayê û nêt jî me got di dil de ye me got jî no gotina bi ziman ne şert e welakin efdel welakin rind e ku mere bêje. Wextê wê şev bi şev Mere her şev nêta xwe lê bîne, çi şeva ku heye ji ber ku her rok li gor mezheba her yok rok îbadetek başqe ye, îbadetek musteqil e. Û mesela şevê de yê Pêxember aleyhi salatu weselam dibêje Men lem yubeyyiti siyame qeblel fecri fela siyame lehu. Ev hedîsaya mezhebê Şafiî xwe pê girtiye. Hedîsek din heye gotiye Men lem yucemmi Men lem yucmi siyame qeblel fecri fela siyame lehu. Fedivê ge bi şev be di nabêna li mêja eşa û di nabêna fecrê de. Li cem Malikiya dibêjin ino îbadet meh giştik perçake. Meh giştik femen şehide minkum şehre felyasumhu meh giştik îbadetek perçak tenê ye, perçak başqê li halê xwe ye, fe çê dibe însan destpêka wê gonêta mehê gişî lê bîne. Fe ji bo yek jî tehswasê xelas be, yek bê wele min nêt lê anî min lêt nênanî, a rind go gi şev bi şev mere lê tê lê bîne û yekî ji bo gi eger xweşbîra kir destpêka rojiyê bê ez binêtim bi rojî me meha meha Remedanê Xwedê Teala qebûl bike. Fe karin nêta mehê gişî lê bîne û gi şev bi şev bi cadî çêtir e. Fe ji bo ihtiyatan wê nêta mehekê lê bîne û bihawilîne şev bi şev jî nêtê lê bîne. Li cem Sebê Hembelî hîn qolayîtir e. Dibêje go ket bala te bi şev, ket bala te gi sibe tu bi rojî ew nêt. Dema go gi tu radibi sihorê ew bi xwe nêt e. Ji ber go gi tu ji bo çi rabûyî sihorê? Ji bo gi tu rojî bigire. Fe ew jî dibe nêt. Yek wê pirse ino gelo ma çima sûda nêtê çi ye? Sûda wê ew e ji bo ku gi îbadet mere xuyanî bike ji adetê. Yek bêje meselen wek ku pirtokek derketibû bi rastî yek çend dixtorên Fransawiya çêkiribûn berî dehê sala digot jêr digot cû û tesuhu cû û tesuhu yanî rojî ke eno birçîbûn e beynema pêxember aleyhî selat weselam dibêje sûm û tesuhu fe yekaneka rejîmê çêdike yek naxwe fe ji bo Bibe îbadet labud cudayîbûnek tê çêbibe. Hazirîk jêr çêdibe, tu qedr û qîmetekê dide vê îbadeta han fe tu xwe jêr amade dike, tu xwe jêr hazir dike ino sibe ez binêtim, sibe bi rojî me rojiya Remedanê Xwedê qebûl bike. Evaya nêta Yanî giringiya nêtê ev e. Wek me got Xwedê Teala Ezze we Cel di Qur'ana pîroz dibêje, Wa ma umiru illa liyabudullaha muxlisîne lehu'd-dîne hunefa. Eva ya a ferd divê bi şev be, nabêna aşa û fecrê de. A sunnet çê dibe bi roj bi şev nêtê bike û yekî ji bîr kir bû sibeh û ji bîr kiriye kari nêtê lê bîne heta nîro a sunnet çê dibi jî heta nîro ku kari nêtê lê bîne ji ber pêxember aleyhî selatû weselam dibêje carna dihat malê digo we çi çê kiriye eger digo me tişt çê nekiribû digo Allahümme Înnî saim. Xwedê Teala tewfîqa we bide înşeallah, we bihêz bike û pîroz bike demê we. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.